Ê dibêje Newroz tine ew şerefsiz in tek kelîme. Destê xwe ji sênga Kurda bikişînin. Însana zixta dest kûna vana radikin pera didine wana dibêjin. Ji xeyrî Kurda pêştir kes tiliya xwe di nava me radike îlla. Karin bêjin Cumhuriyet jî heram e, Newroz heram e. Bi navê Xwedayê şev û rojan, bi navê Xwedayê erd û asmanan, bi navê Xwedayê dilovan û dilovîn, bi navê Xwedayê mihrîban. Guhdarên delal, guhdarên ezîz û birûmet, dîsa hinek mela hêrsa min anîn û dibêjin çûna Newrozê, Newroz heram e. Gelo evana ya haya wan ji dîroka Îslamê nîne, ya haya wan ji hedîsê Resûlê Ekrem nîne, ya jî hinek însana zexta qûna vana radikin pera didine wana dibêjin li hemberê Kurda hinek tişta bi kar bînin. Mutleqa ji van hersiya yek in. Guhdarên ezîz. Gelo wanê ku dibêjin Newroz heram e, karin bêjin Cumhuriyet jî heram e? Karin bêjin van rojê ku dewleta Tirka kirine îdî, karin ji wan re jî bêjin heram e? Na. Ji xeyrî Kurda pêştir kes tiliya xwe di nava me radike îlla tiliya xwe di nava Kurda radike. Birayên delal. Madem tu newêrî bi Cumhuriyetê, Tu newêrî ji contayê, tu newêrî ji fecê, tu newêrî ji ereb û farisa, xêra xwe dev ji me jî berde Seydayê dilan. Melayê hêja! Destê xwe ji sênga kurda bikişînin, destê xwe ji qirika me derxin. Bes bi vî dînê qirêjî we em hetikandin. Ev dînê destê we de ye ne dînê Xuda ye, ne dînê asîman e. Dînê milet e, dînê milûka ye, dînê axalera ye, dînê paşa ye, dînê. Cumhuriyetê ye, dînê başqana ye, dînê başbaqana ye, dînê cumhurbaşqanî ye. Evana ji we re dibêjin van tişta bêjin. Xwedê wisa nabêje. Agir bi malê ket û mane Fethulbarî Elelbuxarî dibêje, Resûlê Xuda gotiye li kullî qewmîn îdun. Çi ye mana wê? Ji her gelekî re cejna wî heye. Ha, dibêjî jin û mêr tevî hev in li çolên seyranê bi hev zeliqin. Ku tê jî eynî wisa ye, çarşî jî wisa ye, daweta we jî eynî wisa ye. Ewa tiştekî cuda ye. Dibêjî mêr û jin di gel hev heram e, amenna. Min qebûl e. Dibêjî mêr û jin di gel hevdu bira nereqisin. Mêrî here men'a wan bike di duyûn salonê de, bêje hûn çira di gel hevdu direqisin? Melano, Hûn karin herin ber derê fabrîka îçkiya Diyarbekir şerabê û hûn bêjin em qebûl nakin vî derî qufil kin, bigirin. Ti karî ji waliyê Diyarbekir re bêjî, ji belediye başxanê re bêjî ê ruxseta vê geneleviyê dide, ê ruxseta vê Fabrîka şerabê dide ew jî heta mirinê şerîkî wî ye ne wî. Lê çi tu çi diwêrî? Sosyal medyayê de Newroz heram e, Kurd hevalê Îsraîl in pey bên we. Oxlim mêr bin mêr bin. Ewladin mêr bin. Mêr bin netirsin. Quran çi dibêje wî bêjin. Ew e li hemberê hikûmetê derkevin. Ew e li hemberî contayê derkevin. Lewra ferdî nikare tiştekî bike. Kurd mezlûm in. Kurd nikare tiştekî bikin. Ewel çi ye? Hûn ê serî heq kin. Ji me bigerin. Destê xwe ji pêsîra me derxin. Ha. Ebdulheyê Kitanî di kîtaba xwe Eteratîbul Îdaretî fî Nîzamil Hikûmetin Nebewîye de dibêje, Di xelafeta Hezretî Elî de kalkî Îmamê Henîfî ku navî wî Zûtî ye. Hela wê dibe ji Îmamê Elî re ku Îmamê Elî tê Xaneqînê tê nava Kurda û Îmamê Elî hela wê didinê kê dixwe dibê ev çi ye divê berhemê Newrozê ne dibê hero Newroz biya. Qey Îmamê Elî ne ku ez naxwim vê helawê heram e guneh e. Seydalerê me yî berê, şêxlerê me yî berê, ulemayê me yî berê, serê salê em feqî û em sersalê digeriyan, ne digotin heram e. Newrozê de em çûn digeriyan, me rûn ji xwe re bere dikir pê kîtaba disîn û rûnê nivîşk pîreka didan me, me pê kîtabê xwe distendin. Qe seydalerê me negotin heram e neçin. Xêr e welaw, ez li bajarê Wêranşehir im. El nav eşîra Nasira eşîra Mêrxasa me, Mangesora jor im. Kerem kin win mêrin bi zimanê Tirkî vê hodrî meydan. Hûn mêrin kerem ki werine gundê mêrxasa. Ez ê guhê we birima. Ez ê avan guhê we jêkim ji bin ji destê vê bênamûsiya we ku hûn newêrin destê xwe dirêjî kufrê kin, hûn destê xwe dirêjî kurda dikin. Em hazir in, kerem kin. Berxê bavê min ewel bêje roja cumhuriyetê pîrozbaya wê heram e. Sîpor gençlik bizan çi rojî heram e. Nozdê mayisê heram e. Çûna ser qebra Ataturk heram e. Ne. Di meclisê de ku sond dixwim divê ser namûs û şerefa min ez sond dixwim ku ez ê bi dewleta Tirkê re sedaqetim rast bim. Bi namûsa xwe sond dixwim û diziyê jî dikim. Ha ji wan re bêje. Çiye we berê xwe daye Kurdan. Ê dibêje Newroz heram e, ê dibêje Newroz tune ew şerefsiz in tek kelîme. Tek kelîme wil şerefsiz in el gund in kerem kin werin şerê mêran. Bi xatirê we.